Di 5ê Cotmehê de dewleta Tirk hema bêje 80% binesaziya pêwîstiyên sereke yên jiyanî yên li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê kiribû armanca êrişên xwe. Navendê kehrebê yên gazê yên sotemeniyê di armanca van êrişan de bû. Ji wê rojê heta niha cihên ku berdêla vê êrişa qirêj qirkeriya dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê didin, yek ji wan ji gundê Dêrna Axê ye ku heta niha kehrebe li gund nayê peydakirin. Nûçe gihana me Ciwana Cuma û hevala me ya kameravan Gulê Hacî çûna gund û rewşa li gund jî ji nêz ve şopandin û em bi hev re li rapora ku amade kirî temaşe bikin. Niha hûn dibêjin ev hatine ku derê? Hûn dizanin ez hatime gundekî ku ev du mehê wan kehrebe nedîtine, roj û şevên xwe bê kehrebe derbas dikin û tenê li ber dengê cenetoran şevê xwe diqedînin. Ev gundê Dêrna Axê li bakur navçeya Çil Axa ye. Gund sê kîlometreyan dûrî sînorê bakurê Kurdistanê ye. Xelkên vî gundî hin şevên xwe yê dirêj di tarîtiyê de û hin jî li ber dengê cenetoran derbas dikin. Halê wan jî weke halê 12 gundên din ê girêdayî vê navçeyê ne. Ji ber bombebarana dewleta Tirk di pêncê cotmehê de li ser navendên elektrîkê bê elektrîk mane. Bi Xwedê zehmet e. Bi Xwedê matwaran pê dixin heta sehet neh deh em em ker dibin. Em tefeyînin rastî. Wed'ê me, îxtiyarê me hene. Bi Xwedê şiştin nîne. Bi Xwedê heme bêje hemû tişt nîne. Em qeleha ne. Deh heyvê me vê qasê em di vî halî de ne. Erê welleh peşka ava kin haza îslamî elhan hej çolê ên peşka ava germî ne xwe bişon. Gelekî zehmet e bi Xwedê. Erê welleh. Yanî ka tu çi dibêjî wed'ê we çi ye? Xwedê wed'ê me em bê kehrebe ne em qeleha ne. Bi Xwedê me ber benzînê rind dikine dermatorê me benzînê beradê me şixulên tiştekî naşixulin bi Xwedê. Xwedê em saetekê pê dixin heta em bê min em şîv dixwin em tefênin. Xwedê sê beradê min her sê bêhn ba ketiya. Xwedê verê em hem şîva xwe bixwin xwarina sibê me hemûkê rijênin. Niha zarokê me û hevjina me û tev de ser tifik tifikek jinûka çêkirina darka dikine bin de avê germ dikin îro 20 rojê me ye em leşiştî û dewleta Tirkî dewleta faşîst ya Tirkî cihê emakin amê kirine armanc li cihê kehrebê de li va bîrê me yê neftê de. Qutkirina elektrîkê bandoreke mezin li ser çandinî, xwendin, nan, av û maliyan dike. Ne tenê ev, barê xelkê giran dike û wan neçar dike ku şevên xwenî dirêj li ber dengê cenetoran derbas bikin. Qutbûna kehrebê tesîrê ziraeta me dike, tesîrê tilabê me dike, tesîrê li bîrê me dike. Nanê me kêmayî ye, enî şolê me hemû bi kehrebê ve girêdayî ye. Em ev deh hêva em jê kehrebê qut kirine û em mehrûm kirine sebeb çi ye? Sebeb çi ye? Ev zilmek weke vê nîne. Ji cotmehê û heta niha her çendî rêveberî di nava tevgerê de ye û îstasyonên ku xera bûne sererast dike, lê ta niha elektrîka van 12 gundan nehatiye. Ji bo bersiva çima, me berî xwe da Hevserokê Enerjiyê li herêma Cizîrê. Wek hemû kes jî zane dema berî vê êrîşê ev gundana hemû 24 saet kehrebe dibirin. Ana ew îmkan û ew derfet nemayê em hemî van gunda 24 saet kehrebe bikin. Hewldanê me hene. Ev gundê me yî ana bê kehrebe em ê kehrebê bigihînin wan jî û em ê wek hevîkî proja me heye wek hevîkî û edaletekî bi saetê kehrebê ji bo hemî van gunda em ê bikin. Çîroka gundê Dêrnaxê yek ji wan çîrokan e ku zirar ji ber bombebarana dewleta Tirk a qirker gihaştiye wan.